Bi navên koçberê bajarê Girê Spî ji bo êşa xwe ya ku ji sala 2019 an de dest pê kiriye. Bi vê demê de zêdetirî 3000 malbat ji bajar û gundên Kurdî yên derdora Yabsê û Tilfindirê heta sînorê Cirin, Kopirlik û Qizelî ji bo şert û mercên ewlehî û siyasî neçar mane ku koçber bibin. Êşa me ya heta roja îro berdewam dike. Em di nava van salên dawî de careke din ji koçberî bûn. 8 salan piştî koçberiya destpêkê em dîsa neçar man ku ji Eyn Îsa û Reqayê ber bi dibistanên Kobanî ve biçin. Em wekî koçberên Girê Spî bi van daxuyaniyên daxwazên mafên xwe yên rewa gera ewlehî û bi rûmetî bo malên xwe dikin. Ev maf çarçoveya peymana 29 Çileyê vê salê de di navberî Hêza Sûriye Demokratîk û hikûmeta demekî de heta garantîkirina em girîngiya vê peymanê di daxuyînkirina yekîteya neteweyê bi pêşketina ewlekariyê di navbera hemû pêkhateyên civakê Sûrî piştgirî dikin. Şert û mercên jiyana me di dibistana Kobanî de piştî demeke dirêj a koçberiya êdî nayê tehmûlkirin. Heta pêdiviyê bingehîn yên jiyanê bi rûmetî jî nayê peydakirin. Ji ber vê yekê em bang li hemû aliyên peydakirin bi taybetî hikûmeta Sûriyeyê dikin ku ji bo peydakirina hawîrdoreke ewle û domdar bixebitin da ku vegerin bi rûmet a hemû koçberê bo malên xwe li gund û bajaran ve misoger kirine. Di heman demê de em bi tundî xitabeta nefretê ji nijadparestiyê red dikin yên ku ji hêla hin hikûmetê ve têne belavkirin û armanca van afirandinê nekokî û koçberbûna di navbera Sûriyeyê û demokratîk re red kirine. Vê xitabê wêrankar û pêşvebirinê careke aşîtiyê di navbera hemû gelan de ye. Têkoşîna me ya berdewam ji bo vegera malên me ne tenê daxwazeke maf erdê ye, lê em parastina nasname û rûmeta me ya em dixwazin ku pêkanîna vê hêviyê tenê bi xebatê domdar li hemû astên asiyayî û îdarî û dikare pêk were. Ji ber vê yekê em bang li hemû zangehên fermî û hikûmeta Sûriyeyê dikin ku erkên xwe bi cih bînin û pêkanîna bilez bi derdora û a benda peyman misoger bikin da ku em mafên xwe yên rewa bi dest bixin û welatê xwe bi aşîtî û ewlehiyê bijîn.